Dijmin. Cara yekemîn e ku dewleta Tirkiyê ê ku Hilfin NATO quweta sêyemîn e li hember gerîlayê serê çiya têk diçe. Bi çi teknîkê heye hemû ev kes sê meha nikanî derbe li quwetê gerîla bixistana. Gerîla bi qehremantî, bi tektîkên stratejîk ku li hember dagirkeriya dewleta Tirkiyê têk diçe. Pê çi ku hêzê xwe taybet ê ku bi sala perwerde dike Îran Heftenînê pêş de gav avêtin. Çiqa qorîcî hene ê ku milê Hekkarî de bigire, ji milê Botanê de bigire, ew çetena hînan hatin dîsa nikanîn quwetê gerîla îmha bike. Çimkî di dinyê de şerê ku bi ser ketî gerîla timî bi ser keftiye. Gefa dewleta Tirkiyê çi ye? Dagirkerî ye. Di bin navê pkk de êrişî deverê her derê dike. Mesele ne Kurd pkk, mesele mesela qediya Kurdî ye. Mesele li ser Kurda êriş dike. Ecebê derê li gundên Qendîlê didê, derê li gundên Heftanînê didê, li gundên Dahokê û Zaxoyê didê. Ecebe hemî PKK'lî nin, na Kurd in.